Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 147. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa îtaetkirina amira heta ku emrê me nekib neqenciyê yanî pêemriya Rebbil Alemîn ne di pîşiya me mû îtaeya we bike. Wextê ku pêemriya Xwedê da pîşiya me got pêemriya Xwedê bikin û gunha bikin û ji taetê Xwedê derkevin, hingê heram e îtaeya we heram e, guneh e mû lazim e mû îtaeya we neke. Em guhabî hedîsa 665ê. Ve enhu qale, dîsa kê hatiye neqilkirin? Îbn Umer, Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Semi'tu Rasûlallahî sallallahu aleyhi we selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digota, Men xela'a yeden min ta'etin leqiyallahe yewmel qiyameti we la huccete lehu, Kesê ku bey'etekê omirkê re neke, yê mesela em bijî serokê ji xwe re nebijîrin û bey'etê pê re nekin, yanî xwe bihêlin pê serok, ew roja qiyametê yê bê ber mehşerê tibî delîl desta do tine, yanî mezeret mezereta wî yê tine be. Mana wê çi ye? Men xela'a yeden mîn ta'etin, kesê ku destê xwe bikişîne îtaya Guhêdariya omirê xwe, reîsê xwe, serokê xwe, leqiyallahe yê biçe huzûra Xwedê, yewmel qiyamete roja qiyametê, wela huccete lehu, tibbî hêcet û tibbî mazeret desta de tune. Xwedê bijî te çira îtaya omirê xwe nekir, serokê xwe nekir, mîrê xwe nekir? Te çira pê emriya wî kir? Ve men mate ve leyse fî unuqîhî bey'etun, kesê ku bimre û bey'et omirê mîrê misilmanan re nekirî, soza taetê îtaeyê nedayiyê, mate mîteten cahiliyeten, yê bimre bi mirnik cahilî, yê ne ser rîska îslamê bimre. Yanî ew yanî mana vê çi ye? Lazim e her wextê Serokek, mîrek yê misilmana hebe. Misilman ne ne bê serî bin. Çimku wey wicûda em jî serê mo jê bibe, wicûda mo yê bilav bibe. Mûnê bimre û hucreyê mo zerreyê mo hemiyê jê vedidine. Lazim e omirek, mîrek li ser serê misilmana her wextê hebe. Lazim e wî ji xwe re bibijîrin. Îtaya wî bikin û biya wî bikin welî îşê xwe yê dunyewî û axretî bi rêva bibin. Heçî bimire stoyê wî de bey'et tine. Yanî sozik nedayî soza îtayê nedayî mîrê misilmana û serokê misilmana, omirê misilmana ew ser mirina cahiliyê dimire. Yanî ne mirnik misilmanî ye. Ve fî rîwayetin, rîwayetekî di de lehu dîsa ji Ebdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Ve men mate ve huwe mufariqun lcemaetî fe innehu yemûtu mîteten cahiliyeten, Kesê ku bimre û vêca ji cemaeta misilmana xwe dûr êxistî, yanî xwe îtifaqa xwe û birayê xwe xwe yê misilman nekirî, xwe yanî isyan kirî, bêemriya reîsê Omirê misilmana kirî, serokê misilmana kirî, kesê hûlî bimire, feînehu yemûtu mîteten cahiliyeten, ew ser ew ser mirinik cahilî miriye, ew mirin ne mirinik misilmanî ye. Yanî ev hemî ser çi ser têne? Lazim e misilman û serokêkê we hebe, serekê we hebe û hemî girêdayî bi wî seriyê ve bine. Ew sewq û îdara we bikin. Her kes nebêje hema ez omirê xwe bi xwe me û ez ê îşa xwe bi rê ve bibim, welî çêneke. Çimku hingê çi qerqeşeyê çêbe, anarşiyê çêbe û qanûnsiziyê çêbe û hingê huzûr û misilmanî. Huzûr jî namîne û misilmanciyê ji halê rabe. Ev hedîsên he kê neqil kirine? Rewahu Muslim, Îmamê Muslim neqil kirine, Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 666ê. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî got, Îsme'û ve atî'û, Guh bidin serokên xwe, guh bidin mîrên xwe, guh bidin amirên xwe, ve atî'û, îtaya we bikin. Ve în ustu'mile aleykum ebdun hebeşîun, welew kî, welew ku Evdik Hebeşî û kane re'suhu zebîbetun, ke'enne re'sehu zebîbetun, serê wî wek livê tirikî reş, yanî Hebeşîkî reş, Evdik Hebeşîyê reş jî bibe amir, bibe serok ser serê hewe, îtaya wî bikin, guhê xwe bidinê û pey emrê wî herin, bila ew hewe sewq û îdare bike. Welew ke Evdik Hebeşî jî reş jî be û bibe ser serokê hewe û serê wî weke liva tirê reş, welî ev pirço wî em bijî Gongilû, wey Hebeşiya, wey Zenciya, ew jî bin omirê hewe dîsa îtaya bikin. Manê me wî zemanê ev ev însanê hûrî kêm tehtan dîtin, Mixabin wey ta zemanê me niho Amerîka jî welî wa însanê reş qewî ji xwe hesab nakine. Pêxemberê Xwedê vê cudatiyê, vê ferqikê ji xalê re dike, bijî kî bi bila bibe serokê hewe lazim e hûn îtaya wî bikî. Guhê xwe bidî û îtaya wî bikî. Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî gotiye, Aleyke sem'u, aleyke sem'u ve ta'atu fî usrike ve yusrike ve manşadike ve mekrehike ve etheretin aleyke. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Aleyke sem'u ve ta'atu. Dest guhdanê û îtaetê bernede. Destê xwe ji guhdanê, guhdariyê ji îtaetê sist neke, bernede, fî usrîke, çi til tengî de bî, we yusrîke, çi til firehî de bî, we menşatîke, çi keyfa te bê, ji omerê te re keyfa te jê re bê, we mekrehîke, çi keyfa te jê re neyê, lazim e tu guhê xwe bidiyê û îtaaya wî bikî. Heta ew ser serê hewe ye, lazim e hûn guhê xwe bidî wî, îtaaya wî bikî. We esereten eleyke, welew ku hina tercîhê ser hewe jî bike. Em jî yanî hina yanî ji hewe pêştir jî bigire û tercîha hina bike ser hewe jî, hûn mesela pişkê neheqiyê jî pê re bibînî, dîsa guhê xwe bidinê îtaaya wî bikin. Çimku Serokê çiqo nebaş jî be dîsa ji bêserokiyê çêtir e. Serokê û amir û mîrê çiqo nebaş jî be dîsa ji bêmîriyê çêtir e, ji bêseriyê çêtir e. Yanî serokê yanî serikê misilmana hebe, amirik, emîrik, mîrikê misilmana hebe lazim e misilman guhê xwe bidinê û îtaya wî bikin. Rewahu Muslim, Ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Em hatî guhayê hedîsa 668ê. Ve an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Amr, kurê As, hate neqilkirin Xwedê jî razî be, qale gotiye, Kunna ma'a Rasûlillahî fî seferin, Em li seferekê, seferkê de li nîk Pêxemberê Xwedê bî aleyhisselam, em li cem Pêxemberê Xwedê bî. Fenezelna menzilen, Me li derkê qûnax danî. Me li derkê qûnax danî, me barê xwe danî wê dê, bêhna ji bo bêhnvekirinê. Femînna men yuslihu xîbaehu. Hin ji me kûlka xwe, kûnê xwe vedida. Yanî kûnê xwe, çadira xwe vedida. We mînna men yentadîlu. Hina mesela ji bo armancê tîr tavêta. Mesela tîr tavêtan di qeno kol armancê bidin nade, yanî ev dikiran. We mînna men huwe fî şecerîhî, hina jî heywana xwe diçêranda, heywana xwe yanî alif didoyê diçêranda heywana xwe. Her kes kê bi îşkê mijûl bî. Îz nada munadîn munadî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem me hingê nêrî, Delalê nîdakerê Pêxemberê Xwedê bang kir. Bang, yekê bang kir, got çi? Got Es-selatu cami'etun, es-selatu cami'etun, got werin mêjê. Wextê mêjê ye, werin mêjê û bang kir got werin de hûn mêj bikî. Feştema'na îla Rasûlîllahî em li nik pêxemberê Xwedê kom bî, em li dûra wî kom bî. Feqale hûlî got, Înnehu lem yekun nebiyyun qeblî îlla kâne heqqen aleyhî en yedulle ummetehu ala xeyrî ma ye'lemuhu lehum we yunzirehum şerre ma ye'lemuhu lehum. Hûlî ji me re got, Înnehu Bêguman, lem yekun nebiyun qeblî, ji beriya min ti pêxember nebûrîne ku îlla kane heqqen eleyhî, inciq biye wezîfe stoyê wî de, biye heq stoyê wî de, en yedulle ummetehu ala xeyrî ma ye'lemuhu lehum, ummeta xwe bide zanîn, ummeta xwe agahdar bikin, xeberdar bikin ji wê tişta ku. Ji we re feydedar dibîne. Ku çi feydedar, sûddar derheqê ummeta xwe de bibîne, wê ji we re bêje, ev wezîfeke stoyê her pêxemberekê de yên ji beriya me. Û weyunzirehum şerre ma ye'lemuhu lehum. Vêca we hişyar bike himberî wê tişta ku derheqê we de şer, derheqê we de Ne baş û vêca ew pêxember pê dizane û ew pê nizanin, wezîfeke stoyê wî pêxemberê de wê tiştê bi we bide zanîn. Ve inne ummetekum hâzihi cu'ile afiyetûhâ fî ewwelihâ. Ev ummeta hewe, yanî ummeta Muhammed aleyhîssalatu vesselam, afiyeta wê li serê wê de ye. Afiyet û selametiya wê serê li destpêka wê de ye. Ve seyusîbu axirehâ belâun. Hin belayên bên serê axirê vê ummetê, hin musîbetê bên axirê vê ummetê. Ve umûrun tunkîrûneha. Hin îş û kar û kar û weziyetê welî bên serê wa, rewşê welî bên serê wa, hûn jî hez nekî. Hûn bijî çawa ev tiştê hatine serê vê ummetê? Çawa çêbî? Çi ji vê ummetê hat? Ve tecî'u fitenun yureqqiqu ba'duha ba'dan. Hin fitneyê welî bêne bêne axirê zemîn de. Hin fitneyê welî bêne yureqqiqu ba'duha ba'dan. Hinê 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 vê ummetê yên di ji xwe re bikine ebd, yê ji xwe re bikin wey ebda, wey xizmetkara. Yanî hinê xwe bilind mezin bibînin û yê yên di biperixînin, mixabin. Ve tecî'ul fitnetu, fitneyê bê, îmtihanên dijwarê bê, feyeqûlul mu'minu, mu'minê bîjin, hazîhî mehleketî û thumme letenkeşîfû. Yê bîjin hin yanî fitneyê welî bêne, mu'minên bîjin, Xwedê ev dûvahiya min e, ev sona min e û ez çom helakê. Welî û îmtihanê dijwarê ser hewe da bêne. Thumme tenkeşîfû. Piştengî ew îmtihanê bilav bibin, ew zehmetî û ew em bijî şidet û ew îmtihana dijwar, ew dijwariyê bilav bibe yê ji holê rabe. Ve tecî'ul fitnetu, vêca fitneyê dij yê bê. Piştî wê ew fitneyê diyê bê, feyaqûlul mu'minu hazîhî hazîhî, mu'minê bijî ha ev e cihê helaka min, ne ewa dibî ya helaka ya ez pê biçim helakê ev e, ev e. Femen ehebbe en yuzehzehe anin nar, Vêca kê şawa bivê ji agirê cehnemê bê dûrkirin, ji agirê cehnemê bê parastin, we yudxelel cennete û bivê bê yanî daxilî cennetê bibe, felte'tîhî menîyetuhu we huwe yu'minu billahî wel yewmil axirî, bila mirina wî bê ew li ser çi rîskê? Ser îmana bi Xwedê, îmana bi roja axretê. Bila ser vê Eqîdê ser vê îmanê bila çavê xwe bineqîne, bila mirin ser vê eqîdê bê bigihiyê. Heçî bivê ji agirê cehnemê bê xilaskirin, bê parastin û daxilî cenetê bibe. Heçî bivê hûrî be, bila wextê ku miriye, bila ser îmana bi Xwedê û îmana bi roja axretê bimire. Welye'ti ile'n-nasi ellezî yuhibbu en yu'tiye ileyhî. Welye'tî ile'n-nasi ellezî yuhibbu en yu'tiye ileyhî, Vêca bila welî tevgeriyê bi însan tevgeriyê bi însan re bike ko çawa bive însan tevgeriyê pê re bikin. Bila qiyasnefsê bike. Ko te çawa bive xel tevgeriyê bi te re bikin, muamelê bi te re bikin, tu jî welî muamelê bo re bike, muamela qenc bo re bike. Ve men baya'a îmamen fe'atahu sefqete yedihî ve semerete qelbihî felyuti'hu în istata'a. Heçî vêca bey'eta îmam yanî serokê re kir. Bey'et bi serokê re kir, yanî bi mîrkê re kir û serokê dewletkê re kir, dewleta xwe îslamê re kir. Fe'atahu sefqete yedihi ewî veja destê xwe dirêj kir balê va, yanî soza îtaetê dayê, we semerete qelbihi û ji qelbê xwe jî hecî kir, felyuti'hu în istata'a heta ji desta te ji desta tê bila îtaiya wî bike, bila biya wî bike. Fe în cae axeru yunazi'uhu veja heke mîrê di ber wî li rabî, ber wî ewil re rabî û veja bêje heqê min e û ka xwe bi derex ke ez ê memleket ez misilmanan êdare bikime, fadrîbû unuqel axerî, serê yê di wê bibirin, yanî serê wî jê bikin, çimku di serok çênabin, çimku her kêm hevdu re mucadelê bikin yê bibe fitne, Wey em bijîn hu ji te li Iraqê, li Sûriye, li bîladên Îslamê mixabin, werî fitne ketê neqeba misilmana da. Wextê yê di wê belya ewil re rabiye, wî ji holê rakin, wî serê wî jê vekin û bila yê ewil mîne ser îqtidarê. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Muslim neqil kiriye, li kitêba xwe de cih dayê. Em guhayê hedîsa 669. وعن أبي هنيدة وائل بن حجر قال أبو هنيدة وائل كره حجر هات نقل كرن خدا جي راضي دبيجة سأل سلامة بن يزيد الجعفي رسول الله فقال دبيجة سلامة كره يزيد سلامة كره يزيد الجعفي ش پیغمبر خدا هوري برسي يا نبي الله يا نبي خدا أي قاصد خدا أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم. ته چد بيجي در حق به مسئله دا؟ هن ام بيجي آمر سرسره ما رابن. ببن هن ببن آمره ما. و يسألون حقهم. حق خوش ما بخوازن. بيجن حق اف حق ما استوى هوا ده هيا که حق ما بدن ما و حق خوش ما بخوازن و فما تأمرونا. تل در حق به مسئله دا چد بيجي ام چو معامله بارو بگه ام چو جواب دیوا فاعرض عنه. پیغمبر خدا روی برای خال در دبا کرد یعنی تشد دوا مجول بی جواب ندا. ثم سأله. پشت اینکه جارده پرسی فقال رسول الله. پشت دیسا پرسا خود تکرار کرد هنگه پیغمبر خدا هولی گاد اسمعوا و اطیعوا گوه خواب دنه و اطاعیوی بکن. فإنما عليهم ما حملوا. او تشتكو وظيفة او باره وایە او بوێ مەسئولن او بوێ بەرپرسیارن تشتێک و وەزیفە وەستۆی وەدا خودێ وێشوا بپرسە. وعليكم ما حملتم. تشتێک و وەزیفە هەوەستۆی هەوەدا خودێ ژی پرسوێش هەوە بکە. هون وەزیفە خوا پەی بینن ئەو وەزیفە خوا پەی نەینن ژی هەنگێ خودێ حەساب هەوەش وە بخوازە. یعنی پێ لە ڕۆنابن فتنە دەرنەیەخن عسیانە نەکەن و ئابلە نەبە ئانارشی نەبە فتنە. رواه مسلم. اف حديثها امام مسلم نقل كريا كتابه خدا. بله. خوش کو برین دلا بلا وده بسکنه ویدیو ما دریج بی و حتی درسک ده بمینه خیر و خوشیه دا. لبله هکه هوا کیف هواش درس ما را هاد به و هون و فایده دار ببینی. هنگه یعنی ببن ابونا و قنال ما و توصیه در و دور خواه بکن که هون یعنی کی گوه خواه بده هوا و اشتغال هوا تأثیر که بکه خیر خواه بیرا وابیننه و بلا اوج بن آبونه و فایده اف فایده ما فایده درس ما بلاو ببه بخاطر هوا.